Hemû 5 mirin, ez tenê mam. Û cem min timê pirs pêş de dihat, Ji bo çi ew mirin? Û ya Xwedê ji bo çi te ez tenê hiştim? Bavê min ê rahmetî min re digot law heger tu neyî ser hişê xwe, tu poşman nebî ser kirê xwe, du mecal in te re. Yan tê wext zûtir xarî qebra sar bî, yan jî cihê te digot cem hirçê sipî ye, yanî tê têkevî zindan, ji dest wan kirê xwe yê eyb û kirê. Wekî Îsa Mesîh em bêjin para Rûsa ye, para Ermeniya ye, yan jî para xelqê Ewropiya ye, yanî para miletê me nîne, yanî Xwedê ew kifş nekiriye bibe para miletê me aliyê hebandinê de. Jiyana min e ser vê dinyayê bê feyde nîne. Heger mirov dibe û dimire. Yanî mana wê çi ye, weteya wê çi ye? Kin gotî ev pirs min didane xwe, lê ez were rast bêjim tu dîn û diyanetî, tu olî nikaribû bersiva min bida. Îlahî em bêjin ew terîqeta êzdîtiyê, çimku ez ji dayîkê bûme çawa êzdî hatime rûbarê dinyayê alî hebandinê de. Û gelek caran pirsê min hebû wekî min dida emrê mezin. Lê rast wara bêjim kesî nikaribû ew tî û tîbûn û birçîbûna bi nav min de hebû rihanî bikaribûn ew tîbûna min bişkênanda. Sala 1993an gava derheqa Îsa Mesî de Xizmamekî min min re şirove kir û min mizgînî hilda xwend. Min hemû bersiva pirsê xwe di mizgîniyê de dîtin. Lê berî ku mesele hela yê ez ser anîna dînê Êzîdiyê bûm, min çend diyanet jî lêkolîn kirin, mesela dînê Îslamiyê, Hindûîz, Bûdîz. Wana nikaribû ew bersiv bida min. Mesela ev pirs cem min pêş de dihatin, Ji bo çi mirov tê dinê? Ji bo çi dijî? Ku da diçe û dawiya wî wê çawa be, axiriya wî? Tu dîn û diyanetê nikaribû bersiva wan pirsa bida. Lê min bersiva wan pirsan mizgîniyê de dît, yanî Încîlê de dît. Û gelên caran Nava miletê me de ev fehmîn hebû û heta niha jî ev fehmîn dixebite. Wekî Îsa Mesîh em bêjin para Rûsa ye, para Ermeniya ye yan jî para xelqê Ewropiya ye. Yanî para miletê me nîne. Yanî Xwedê ew kifş nekiriye bibe para miletê me aliyê hebandinê de. Digotin ew ne ya me ye. Û heta roja îroyê jî sa dibêjin, lê gava min mizgînî xwend, min dîna Xwedayê ne esan e. Wekî Xwedan Xwedê her mirovekî ku tê rûbarê dinyayê hez dike. Û Îsa Mesîh bona hemû xelqê dinyayê xwe kiriye qurban. Ev yeka ez were rast bêjim dilê min de hêvî pêş de anî, yanî guman pêş de anî. Wekî jiyana min e ser vê dinyayê bê feyde nîne. Û ez xelekê ji dîroka malbeta xwe were dixwazim şirove kim. Dayika min şeş zarok anî. Şeş zarok jê çêbûn. Ez yê pêncem e. Kin gotî ew hemû şeş mirin, biborînin hemû pênc mirin, ez tenê mam. Û cem min timê pirs pêş de dihat. Ji bo çi ew mirin? Û ya Xwedê ji bo çi te ez tenê hiştim? Ez were rast bêjim ez niha wê sorê fehm dikim û îdî min bersiva xwe ev yek standiye. Çimku roja bûyîna me, roja dawiya me her demê her tenê cem Rebê Alemê ye ji me. Em pê îzna xwe nayîne dinyayê û ne jî pê îzna xwe ji vê dinyayê diçin. Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Ya Xweda rojê min berî heleyê ku ez nehatûme rûbarê dinyayê, îdî cem te jimar bûn. Yanî destpêk û dawiya wan cem Xwedê ye. Xêncê Xwedê tune kes. Û gava min mizgînî lêkolîn kir, ez wara bêjim min nek tenê mizgînî xwend wekî bersiva. Wan pirsê xwe tenê tê de bibîna. Ew ê mizgîniyê navbera min, yanî biborînin hundirê min guhast, ruhê min guhast, nefsa min guhast, vekş û rewşa min e jiyana vê dinyayê de hate guhastinê. Ez çima dibêjim Xwedê ev rehm min kir berî em bêjin 30 salî berê min tobe kir. Min ji çi tobe kir? Ji neheqî û şaşiyek xwe, ji wê jiyana helekarî ku min derbas dikir. Xwedê sirra evê sirra padşatiya xwe ber min vekir û min nek tenê Xwedê nas kir, min xwe jî nas kir ez kî me. Yanî ew mirovê ku Xwedê nas dike, eynî xwe jî pê re nas dike. Çimkî Xwedê bi vî teherî sûretê mirovê rast tîne ber bi çav, wekî mirov gunekar e, bê Xwedê indabûyî ye. Ji ber wê yekê Xwedê ev rem kerem min kir, min tobe kir û emrê min ez wara bêjim bi sed selefî hate guhastin. Ez xaxa matmayî mabûm, çawa ev hemû tişt ben cem min hate guhastinê. Ez wara rast bêjim ew xelqê ku min nas dike, ew zanin bi çi jiyaneke nebaş hilekarî xirab min derbas kiriye. Rast e, emrê min 18 salî bû, lê heta 18 saliya xwe min îdî pê re giyandibû gelek xirabî û tiştê nebaş kiribû. Bavê min ê remetî min re digot law heger tu neyî ser hişê xwe, tu poşman nebî ser kirê xwe, du mecal in te re. Yan tê wext zûtir xarî qebra sar bî, yan jî ciyê te digot cem hirçê sipî ye, yanî tê têkevî zindan, ji dest wan kirê xwe yê eyb û kirê. Lê ez çawa hemû xelqê dinyayê min jiyana xwe derbas dikir, lê Xudan Xwedê tivdîra wî hindava min de curekî mayîn bû. Û gava Xwedê ev tobekirin kire pêşkêş min re, min baweriya xwe Îsa Mesîh anî, gelek tişt cem min hate gihastinê. Û ji wî wextî de heta roja îroyîn ez bi saya navê wî dijîm û dimeşim û şikiriya xwe Xwedê tînim.